Dembaş. Sağ Rawest. Amade be. Rawest. Amade be. Rawest. Amade be. Çek. Ser min. Silav bide. Silava şehida. Perwerdeya. Ez ê perwerdeya. Birdozî û leşkerî. Birdozî û leşkerî. Ya ku di akademiya. Ya ku di akademiya. Şehîd Sadiq de hate dayîn. Şehîd Sadiq de hate dayîn. Bi rengekî herî baş. Bi rengekî herî baş. Binirxînim. Binirxînim. Ji bo xwe bigihînim. Ji bo xwe. Xwe yê şexsî. Xwe yê şexsî. Esas bigirim. Esas bigirim. Li gorî pîvanên rêxistinê. Li gorî pîvanên rêxistinê. Wekî tekoşerekî. Wekî tekoşerekî. Bi distana û mirovatiya pêşverû re. Û mirovatiya pêşverû re. Li ser şeref û rûmeta xwe. Li ser şeref û rûmeta xwe. Ya mirovahiyê. Ya mirovahiyê. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade be. Çek çapraz. Serkeftin. Sağ Kapat koş. Sağ من ناوم کاوەیە لە ڕۆژهەڵات تەڤل بووم شاری جوانڕۆ لەبەرەوە ئەمڕۆ دەبینین کە دژمن لە هەر دەرێ هێرشی کردە سەر کوردستان منیش و ئەرکی سەرشانی خۆمم زانی تەڤلی بەرخۆدانی ڕۆژاوا بووم هاتمە ڕۆژاوا بژی بەرخۆدانی ڕۆژاوا بژی بەرخۆدانی کۆبانی بژی Namê min Diyar Amed o. Ez Amed ra ez qat koyto miyo. Ez amo Rojava. Rojava şer esto. Şer şerê ma pernano. Ez qayilo yani bi her kes bero. Hani drogê o takip bikiro. Eve zazay ma estê vanê ma Kurdî nîme. Ew fikrê îno yanlış o. Hani enay vajî ez qayilo her pêro bêrê tiya şer bikirê. Welatê ma pêro azad bo. Ma tiya ambazî pêro weşîn. Şero işte ma ambaz pêro weşîn ma pêrnarê selam dikeme. Navê min Nîrvana Nînhursak e. Ez ji Mêrdîn tevlê bûme. Ez 18 salî me. Tevlîbûna me taybetê ser katliama Şengalê çêbû. Du katliama Şengalê artık vîzdana me merhet biraxmiş nedikir em wê dirajiyan bikin. Û berxwedana Kobanê gelekî zehmet ser me bû lê ma em bi ser ketin em ê bi ser bikevin jî. Wek gencekî Kurd, wek mirovekî min nikarîbû li nav wê sîstemê di wî halî jiyan kiriba ji ber wî hawî ez hatim Rojava, ez hatim şoreşê xwedî derketim, ez hatim şoreşê bilind bikim xwe û xwe di hundirê vê şoreşê di xurt bikim. Navê min Binefşa, ez ji Şingalê me, piştî qetlîama Şingalê çêbûyî. Ez gelek pê bandor bûm, satî me dijî çeta şer bikim. Hêviya min ji gelê me Êzdiya we keçê xwe hema bîn tevlî bikin û serkeftinê şema re dixwazim. Spas.